Şevan Becanayê em borene. Rojên 5 û 6ê Mijdarê li paytexta Elmanya bajarê Berlînê duyemîn konferansa jinan a navneteweyî hate lidarxistin. Konferans bi dirûşma Şoreşa me azadkirina jiyanê li Zanîngeha Teknîkê ya Berlînê hatibû lidarxistin. Ji aliyê tevna jin siberojê dihonin ve hat lidarxistin. Ji 41 welatên cîhanê ji parzemînên cîhanê bi sedan delegeyên jin beşdarî konferansê bûn bi cilûbergê xwe ê neteweyî. Konferans bi coşeke pir mezin bi heyecaneke pir mezin hat vekirin û du rojan xebatên konferansê dewam kirin. Belê bînerên me ji bo em vê mijarê nîqaş bikin ji bajarê Berlîn ji paytexta Elmanya bi me re Koordînasyona Kongreya Star li Ewropayê Birêz Rojîn Rema li gel me ye hûn bi xêr hatin. Zor spas dikim. Belê we jî cihê xwe di nava duyemîn konferansa navneteweyî ya jinan de girtibû, di rojan hûn jî beşdarî xebatên konferansê bûbûn. Destpêkê tu ji me re vê bêjî, Coşekî çawa hebû, hewayekî çawa hebû li wê derê, atmosferekî çawa hebû, jinên beşdarî konferansê bûne, eleqeyekî çawa nîşanî konferansê dan? Belê. Di serî de em vî konferansî bi rastî li tevayî jinê kedkar û li tevayî jinê şoreşger, li tevayî jinê ku bi rastî jî ji bo mafê xwe û azadiya xwe diparêzin em pîroz dikin û em li Rêber Apo pîroz dikin ku bi rastî jî îda em jinê Kurd di fikr û felsefeya Rêber Apo de bûne nimûneyê cîhanî em li Rêber Apo pîroz dikin. Ji xwe konferans di demekî bi rastî gelekî girîng de li dar ket. Di demekî ku piştî şehadeta mesela Jîna Emînî li Rojhilatê Kurdistanê ku îro şoreşekî jin li dar e. Dîsa em wekî tevayî cîhan di nava şerekî siyemîn ê cîhanê de ne. Di vê dema ewqasî girîng de lidarxistina konferansekî jin bi vê astê û bi vê hêza ku bi xwe re coşa ku derxist û nîqaşî kûr ê ku dane avakirin bi rastî jî girîngiyekî xwe yê dîrokî û girîngiyekî xwe yê demê ê gelekî buha û bi qîmet û hêja hebû. Ji bo vêna di hundirê konferansa ji xwe 41 welat weke tibê tê de amade bûn. Ji her cihekî cîhanê bi rastî jin hebûn dema ku mero her rengê jin li vir didît û her kes bi dengê xwe, her kes bi îradeya xwe, her kes êş û azarê ku ji van sîstemê desthilatdar kişandine tanîne ziman, bi xwe re kîna mero hîn zêdetir bû li hemberî van sîstemê desthilatdar û daxwazê azadiyê hîn bilindtir bûn di hundirê her jinekî de. Bi xwe re bi rastî jî wisa îda hêzekî jinî hevbeş derdixist. Me got yanî ji Hindistan, ji em bêjin ji Somal, ji Yemen, ji dîsa em bêjin tevayî welatê Ewropa, ji her cihekî mesela jin kom bûbûn ku bi rastî em nikarin nava rêz bikin ji ber ku 41 welat tê de jin amade bûbûn. Evaya hemû nûnerê jin bûn. Hin cihê ku îda jin xwe bi tevger dikin, hin saziyê ku îda jin tê de rolê xwe dileyîzin bi rastî jî. Li ser vî esasî her yek nerîndinê xwe weke divê pêşkêşî konferansê kir. Ji xwe di nîqaşa de derkete holê îda ku bi rastî jî şoreşekî jin cîhanî li dar e û îda jin bi şiara jin jiyan, azadî li tevayî weke tu bêjê kolana li ber xwe didin û bi vê şiarê ji bo mafê xwe têkoşîn dikin. Ji ber ku ev şiar her ku diçê bilind dibe û îda têkoşîna jin her ku diçê li her cihekî îda gav tavêjê, ev sîstemê kapîtalîzî desthilatdar ê baviksalarî jî bi rastî jî ji vî dengî ditirsin. Ji ber ku ditirsin ji bo ku karibin vî dengî qut bikin, ji bo ku karibin vî van jina cardî bêdeng bikin, hemû hovîtiya xwe li ser jin didin meşandin. Mesela gelek jin rabûn welatê wekî em bêjin Latîn Amerîka, hin jinê ku nimûneyek tanîn wekî tenê weke vê kesayetiya xwe ku di mesela em bêjin di kesayeta we de heger pênc cara malê we hatine şewitandin ji ber ku jinê weke tu bêjê li hemberî vê sîstemê ne ê li hemû tevayî weke tu bêjê cîhanê pirsgirêkê me heme heme ê hevbeş hene her çi qasî çandê me olê me mesela em bêjin ji hev cude bê lê belê wekî jin ji bo azadiyê li hemberî van sîstemê desthilatdarî baviksalarî sekinandin êş û azarê me yek e û hedefê me yek e û weke tu bêjê têkoşîna me jî nuqtê hevbeş ê ku bi hev re bibin yek hene. Li ser vî esasî nîqaşê ku derketin bi rastî xurt bûn. Yanî ev sîstemê baviksalarî ê ku îro bi rastî jî dinya me, cîhana me ber bi şerê siyemîn dibin î de em ji vê re weke jin gerek bêjin bes e. Ji ber ku ev weke tu bê xwezaya me, ekolojiya me qetil dikin, îradeya gela diperçiqînin, mafê her kesekî ji dest wa digirin. Ne tenê mesela em bêjin erê rast e weke tu bê yekemîn di kesayeta jin de em vê şirove dikin. Lê ev desthilatdarî li ser tevayî civakê heye ku evaya di konferansê de bi rastî jî mohra xwe lê da. Li ser vî esasî gelek nîqaşê xurt û berfereh derketin. Belê, birêz Rojîn ji xwe em ê ser wan nîqaşa bisekine, em ê berfirehî li ser bisekinin. Ez dixwazim vê bipirsim, yanî we jî bi bîr xist di demekî wisa de ku êrîşên li dijî jinan, şîdeta him li malê, şîdeta dewletê jî gihîştine lûtkeyê li her welatê cîhanê, em ji Îranê de bigirin ji qetilkirina Jîna Emînî, Nagihan Akarsel û jinên li Misir, li Yemenê, li Sûriyê, li welatên din jî em bigirin tundiyekî pir mezin li dijî jinê heye di pêvajoyekî wisa de û heta berê jî yanî hewldanên me dît di dema pandemiya korona de jî gelek hewldan hebûn ku jinan ji hev dûr bixin, nehêlin ku jin bêne cem hev xebatekî bi hev re bidin meşandin. Lidarxistina vê konferansê di pêvajoyekî wisa de bersiveke çawa bû? Ji xwe şiarê kongrê jî jin pêşeroja xwe dihûnin an jî jin meselen tora pêşerojê dihûnin û şiarê wê jî yanî jin wê jiyanê azad bike ev ya gelekî bi wate ye yanî ji ber ku bi rastî jî îda jiyan hemû di xeteriyekî pir cûde re yanî tehlûkeyekî pir cûde re derbas dibe li hemberî van hêzê serdest. Evaya ji xwe Kongrê yanî sahna kongrê wêneyê Jîna Emînî û hevala Nagiyan evaya bi serê xwe yanî weke tu bê muhrekî cude li kongrê û li vê demê tevayî jî daye. Ku em dizanin yanî her ku çiqasî dengê jin bilind dibe, her ku çiqasî jin îradeya xwe xurt dibe, ev hêzê desthilatdar belkî min di destpêkê de jî got, tirsekî xwe ê pir cude ê ku li hemberî desthilatdariya wa serîrakirin çêdibe carekî dî di dîrokê de wekî jin. Ji bo vê ne ev êrîşê gelekî dijwar çêdibin. Elê me got mesela Rojhilatê Kurdistanê Jîna Emînî li Silêmaniyê hevala em negiyan lê belê li Rojavayê Kurdistanê jî Zeynep Saruxan jî eynen zihniyet zihniyetekî êrîşkar wek heve yanî temam li welatê me êrîşî jina dikin û em vê rastiyê bi dinyayê tevayî didin naskirin û em têkoşîna vê dikin û em sozê tolhildana van jina didin ji ber ku bi rastî jî wekî jinê Kurd em ji her demekê xurtir in û ji tevayî cîhanê jî dema ku jin nerîndinê xwe digotin û tevgerê jin hene têkoşînekî heta dawiyê bi wate heye lê ti têkoşîn wekî têkoşîna jina Kurd xwedî hêz, xwedî parastin, xwedî îdeolojî, xwedî felsefeyekî azadiyê bi rastî jî yê ku tevayî jin ji vê îro sûd werdigirin di konferansê de jî mohra xwe lê da. Ji bo vêna tê weteyekî gelekî mezin li darxistina vî konferansî di vê demê de. Û bi felsefeya bi rastî jî jin jiyan azadî ne wekî em çend weke dibêjê peyv an jî wekî tenê sloganekî em weke dibêjê dibêjin an jî em dibihîzin. Jin jiyan azadî bi rastî felsefeyek e ku ne ji îro de Rêber Apo ev felsefeya jin jiyan azadî pêşkêş tevayî jina kiriye û ê ku di serî de têkoşîna vê kirin jinê Kurd in û ê ku hiş ku ev deng li dinyayê belav bû îro li her cihekî li pey vê sloganê li ser vê felsefeyê ji xwe tevayî axaftinê jina de jî dema ku radibûn weke vê îşaret bi vê dikirin. Yanî birêz Ocalan ji bo jin tê çi wetayê felsefeya jina azad meşkû derê weke vê nas kir. Li ser vî esasî bi rastî jî nîqaşê gelekî bi wate û girîng hebûn hundirê konferansê de jî û konferans me got yanî dem dema jin e ji ber ku em nexwazin niha Sonucê dawî ê konferansê jî bêjin lê di vê demê de wekî jin goravê me û tiştê ku em ê bikin çi ne em dikarin wê jî di dawiyê de şirove bikin. Belê. Niha behsa aliyekî belkî nîqaşên ku hatine kirin lê di konferansê de ne tenê em bijin axaftin û peyam her wiha çalakiyên cihêreng jî ketibûnê wekî atolya, dans, muzîk û perwerde hebûn. Piranî mijarên sereke yên ku jinan nîqaş kirin her wiha tiştên ku nêrînên hevpar ên jinan ên derketine û tiştên ku jinan li ser li hev kirine çi bûn? Yanî bêguman me got azarên jinan yek in, tiştê ku wana tîne cem hev jî têkoşîn e û bêguman armancê wan jî yek e. Tiştê sereke di vê konferansê derketiye çi ye? Rast e, bi rastî jî konferans wekî ku belkî di ragihandinê de her kesî şopand gelek rengî renglî bû yanî bi zimana gelek zimanê renglî hebûn, bi çanda gelek çandê renglî hebûn. Di hundirê konferansê de jî bernamejê konferansê jî gelekî renglî bû ji ber ku wekî we got bi rastî jî yanî atolya mesela bêjin beşê wekî tu bê muzîk, beşê perwerde wekî panêl û beşê ji xwe weke divê her kes nerîndinê xwe gotin jî ew jî weke divê beşekî jî ê panêlê bû. Bi xwe re coş û heyecanekî pir mezin da ava kirin di hundirûyê salonê konferansê de û ez bawerim di tevayî derve de jî di tevayî jina de jî ez bawerim ku wê ev coş û ev heyecan wê bigihîje tevayî jina û wê rolekî bidê avakirin di vê dema ewqasî girîng de. Ji bo vêna tiştî hevbeş ji xwe ê ku me tênin cem hevdû Avakirina wî konferansê ew ay nîşaneyekî hatinê me ê cem hev û pêwîstiyekî demê ê jin bû ku em bi rastî jî 41 welatî dema ku li cem hev kom bûn. Evaya tiştê ku em anîne cem hev çi bû? Felsefeya jiyana azad e. Felsefeya ku bi rastî jî îda jin nema serê xwe ji koletiyê re ditewînê. Felsefeya pêwîstiyê jin û pêwîstiyê vê civakê îda bi rastî jî bi têkoşînekî li hemberî va sîstemê desthilatdar, va sîstemê baviksalarî îda pêwîstiyekî weke tu bêjê ku her kes vê pêwîstiyê dibînê û pêwîstiyê ku xwe parastinê wekî jin em ê çawa xwe biparêzin hemberî van sîstemê desthilatdar. Em ê çawa karibin derdorê xwe bi xwe re biparêzin. Xweza li ber çavê me ewqasî weke tu bêjê li ser xirakirin çêdibe. Em ê çawa karibin bi rastî jî wekî jin ji ber ku em ji her demê zêdetir weke tu vê vê rastiyê dibînin û nas dikin û ji em dizanin ku ê herî nêzîkî mesela em bêjin xwezayê li ser rola ekolojî gelek hate sekinandin. Yani hinek jinê ku rabûn ji hinek welatê ku rabûn axifîn tenê wekî tu vê semînerê wa li ser vê bûn. Yani ev sîstemê desthilatdar texrîbê ku li ser civaka xirakirinê ku çêdikin li ser xweza û li ser mirovayiyê em ê çawa li hemberî vê bisekinin pêwîstî heye ku em wekî jin werin cem hev ev tev pêwîstiyê sereke ne ê ku me jina tînin cem hevdû û pêwîst e ku em ji vê xurtir jî werin cem hevdû li ser vî esasê gelek nîqaşê wisa kûr û berfereh hatin kirin. Birêz Rojîn ji xwe têkoşîna jinên Kurd jî ez bawerim rojevekî sereke ê konferansê bû berfirehî ser hate sekinandin. Bêguman yanî aliyê organîzatorê vê konferansê tevna jin siberojê dihûnin. Gelek rêxistinên jinan ên ji çar hêlên cîhanê her wiha bi taybetî jinên Kurd jî tîne cem hev. Niha bal li ser têkoşîna şervanên jin ên Kurd gerîlayên Hêjestarê jî hate kişandin li ser jinên di nava şoreşa jinan, şoreşa Rojava de jî bal li ser hate kişandin. Niha me got li seranserê cîhanê tund û tijiyek li dijî jinan heye. Bêguman jinên Kurd jî para xwe ji vê digirin, belkî êrîşên li ser wan di astekê pir hov de tên meşandin. Li dijî şervanên Kurd çekên kîmyewî tên bikaranîn. Gelo çima? Yanî bi taybet ji bo vê yekê nirxandinekî çawa hat kirin? Belê ji xwe me tevayî wisa weke divê bi giştî girte dest wekî jin tiştê hevbeş lê berê bi rastî jî ji ber ku amadekariya vî konferansê jî li ser milê jinê Kurd piranî hate meşandin û evaya jî ji bo me cihê serbilindayiyê ye. Evaya sonicê kedê ku bi rastî jî bi seda rê hevalê me ji bo yê azadiyê her tişt fida kirin û her tişt weke dibêjê kirin xizmeta azadiyê de û gihana astê şehadetê. Em di serî de bejna xwe li ber wan jî ditewînin ji ber ku rastî jî di konferans de beşekî esasî meselen em bêjin ê sereke jî jinê Kurd bûn û şoreşa jinê Kurd bû û berxwedana jinê Kurd bû û têkoşîn û xweparastina jinê Kurd bû ku di konferansê de Li ser vê gelek weke dibêje nîqaşê girîng çêbûn ji ber ku beşekî jineolojî jî tê de gelekî berfereh hate nîqaşkirin. Mesela bêjin li ser vî esasê ji bo tevahî jin divê mesela em bêjin zanista jin de xwe kûrkirin, xwe perwerdekirin, li xwe xwedî derketin, xwe parastina vana ev gelek nîqaşê berfereh birin ku evna jî. Ê ku serkêşî dikirin bi rastî jinê Kurd bûn. Me cardî ez dibêjim vedigerihê sonucê şoreşa jinî ku demekî dirêj ked û qehremanî herî mezin ku di cîhanê de kirin ku jinê Kurd rojê me wekî Kurd wekî rojê Kobanê rojê navnetewî çêkirin di rêveberiya Êmîna Arîn Mîrkan. Mesela em bêjin li çiyayê Kurdistanê îro em bêjin heger ku dijmin bi hovîtiyekî ew qasî mezin êrîş dike û sîlahê ku di dinyayê de qedexene dide şixulandin li ser gêrilayê Kurd û li ser jinê Kurd li çiyayê Kurdistanê de evaya bi rastî jî ji binkeftina van hêzê desthilatdar tê. Î de ji bo ku desthilatdariya xwe biparêzin serî li hemû rengê weke dibêje hovane didin. Ev di konferansê de gelek hate nîqaşkirin û pêwîstî hate dîtin ku tevayî jin vê rastiyê bibînin, li hemberî vê rastiyê xwedî tewr bin, li hemberî vê rastiyê weke dibêje karibin bi yek dengî em tewrê xwe deynin ku ev hovîtiya dewleta Tirk li ser axa Kurdistanê qirkirina ku ser erd û bin erdê wê dişewitînê û weke dibêje talan dike, li ber çavê me êrîşê ku li ser jina dibe. Eva ye me got sê hevalê me yî ku her parçeyekî Kurdistanê belkî wekî nimûneyekê di eynin van rojê berî konferansê de çêbû ku li ser şehadetê van jina jî mesela em bêjin îro li Rojhilatê Kurdistanê şoreşekî ew qasî ku dinyayê weke tu bê bandor dike derkete pêş. Ji xwe beşê ku em bêjin tevayî jinê ku di wê serhildanê de jî şehîd ketibûn. Hem wêne hem jî weke axaftin ji milê beşê jinê ku em bêjin Rojhilatê Kurdistanê ve hate kirin. Ew jî bi xwe re tiştekî cûde mesela em bêjin di konferansê de ava kir. Yê dî mesela bengewazî hebûn ji bo ku îda ev êrîşê dewleta Tirk bi van firokê bêmirov ku êrîş dike û jina qetil dike li hemberî vêna pêwîst e ku wekî jin di nava dinyayê de ev bêdengiya ku heye em çawa bişkînin, em çawa her kesî dawetî ku karibin li hemberî vê demê en kêm wekî dibê biçek bi mesuliyetê xwe her kes bihisê û heta bi astekê em wa wekî dibêjê zor bikin ku mecbûr in li hemberî vêna em hemû xwedî yek tewr bin. Li ser vî esasî gelek nîqaşê girîng hatin kirin û dema ku bi rastî jî rewşê jinê Kurd û em bêjin rêxistina jina Kurd dihate şirovekirin, bi xwe re bi rastî coşekî pir cûde dida hundir wê salonê. Balkêşiyekî pir cûde weke tu bêjin hem nêzîk dibûn hem jî germbûn û girêdanekî wayî pir cûde di çavê wa re belî dikir yanî di dengê sloganê wa re belî dikir di hundir wê salonê de. Bi rastî ev di konferansê de ev jî weke tu bê beşekî esasî bû di hundir wê konferansê de şoreşa jin xweparastina wê li hemberî DAIŞiya şerkirina jina Kurd ku ji bo tevahî mirovahiyê biparêzê ne tenê ji bo xwe biparêzê ne tenê ji bo gelê Kurd biparêzê evaya weke tu bê nîşanê serkeftinê bûn nîşanê dîrokî bûn evaya cihê ku her kes ev rastî didît û her kes ev rastî wisa jî hêz û moralekî pir cûde digirt her kes wisa dixwest ku li vê çawa xwedî derkevê Li her yek li gor hestê xwe, li gor şert û zirûfê xwe, li gor rêxistinê xwe ev nerîndinê welê cûde cûde me gelek di konferansê de dîtin yanî. Belê. Rojîn Xan niha we jî behsê kir li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bi pêşengiya jinan şoreşek li dar e. Têkoşîna azadiyê li seranserî bajarên Îranê belav bûye, li cîhanê deng daye. Li Rojavayê Kurdistanê jî bêguman şoreşa jinan berdewam e. Rûxmê hemû êrîşan jî, rûxmê êrîşên li ser pêşengên vê şoreşê bi rastî jî belkî em nikaribin hemiya bijimêrin lê mînakên herî nêz Hevrîn Xelef in, Zeynep Sarûxan in, Jiyan Tolhildan e. Niha felsefeya jin jiyan azadî yanî ku êdî ji dirûşmeyekê zêdetir bûye felsefeyek ku hemû jinên cîhanê li dûra vê felsefeyê kom bûne û têkoşînekê hevpar didin meşandin. Şoreşên jinan li darên serhildan hene bi pêşengiya jinan ema metirsiyên ku têkçûna van şoreşê ya jî têkbirina şoreşên jinan hene. Ji bo rêgirtina li vê yekê, ji bo ku bi rastî jî di sedsala 21emîn de îdeolojiya baviksalarî bê şikandin, jin bê qeyd, bê bend azadiya xwe bi dest bixin, mafê xwe bi dest bixin, çi ji jinan tê xwestin? Yanî erkên ku dikevin ser milê jinan çi ne? Nêrînên ku di konferansê de di vê derbarê de derketine çi ne? Belê bi rastî jî ji xwe li Rojhilatê Kurdistanê şoreşa ku îro weke divê li wir şoreşa jin ya ku li dar e. Ji bo ku ev şoreş her ku biçe xurt bibe û şoreşê jin li tevayî cîhanê ji bo ku xurt bibe. Ev na di konferans ji xwe hatina me cem hev ez dibêjim ev yek jê weke dibe hêza ku vê şoreşê xurt bike û ji bo ku nerîndinekî hevbeş derkeve ji bo ku ev şoreşê jin di cîhanê de bi tevayî weke dibêje xwe li ser lingê xwe bisekinê û her ku biçê gava pêş de bavêjê. Li ser vî esasî em bêjin bi sada jin weke dibê hatin cem hevdû. Heger ku em jin bi rastî jî nerêxistin kirî bin, ne perwerde kirî bin, bêparastin bin, xwe nas nekin li xwe xwedî dernekevin, xeterî heye heger ku em her jin bi hev re li her çar aliyê cîhanê em dest nedin hevdû. Li cihekî heger ku jin rabe metirsiyê ku bi rastî jî ev hêzê desthilatdar hemû hovîtiyê xwe bidin meşandin li ser hene. Lê belê tiştî ku dihêlê ku mero bêhtir weke dibêjî bi baweriyekî herî xurt ku di konferansê de jî evayê derket di çavê hemû jina de di aqilê her jinekî de dema ku xwe îfade dikir de îda jin bi rastî jî xwe nas kiriye heta bi astekê. Jin îda xwedî felsefeyeke me got slogana jin jiyan azadî ne tenê em wisa bi şîar li kolana dibêjin evayê felsefeyekî jiyana azad e. Felsefeyekî jinê azad e. Felsefeyekî ku bi rastî dinyayekî ku îda weke dibêje ber bine bi demokratiyetê weke dibêje em cîhanekî welê em ava bikin ji ber ku ji xwe di sonucê konferansê de jî yanî em bêjin beşekî welê derket ku îda em di hemberî van sîstemê ku bi rastî jî xwezayê qir dike va sîstemê ku tenê weke dibêje em bi sermaya xwe tenê difikirê û her tiştekî bin pê dike em li hemberî vê wekî jin serî hildin û em li her cihekî serê xwe rakin û şoreşa xwe ya jin xurt bikin û em karibin dinyayekî bi rastî jî xwedî xwediyê axa xwe, xwedî agir, xwedî hewek, xwedî wekî dibêje dinyayekî ku xwezaya xwe em tê de jiyan bikin azad bi mafê xwe. Li ser vî esasî me got yanî ji bo ku ev xeteriyê ku hene ji bo ku em karibin her ku biçê vê xeteriyê kêm bikin û her ku biçê em karibin ev sîstemê desthilatdar têkoşînekî herî xurt li hemberî wan werê kirin. Pêwîstî heye ku jin îda van konferansa ne her 4 sala carekê çêkin ji ber ku belkî vê carê şert û zirûf hinek mesela em bêjin ev meselê nexweşiyê veyrûzê hebû Dibê ku leztir em werin cem hevdu. Dibê ku her kes di cebha xwe de her yekî li ku derê dibê bere bibe. Em li ser vê felsefa jin jiyan azadî ku em karibin vê felsefê bi jiyanê re bixin yek, vê felsefê bi xwezayê re bixin yek, vê felsefê bi civakê re bixin yek û em wekî jin xwe çawa xurt bikin û em çawa giranî bidin ser parastina xwe ku em xwe biparêzin ji bo ku dema mero dawa mafê xwe dike, dema mero ji bo azadiyê ban dike, em dizanin ku êrişê giran îro jî hene, sibe jî wê hebin. Li hemberî vê na xwe parastin beşekî herî weke dibêje esasî bû ji bo ku em karibin vê tehlûkê weke dibê zeyîf bikin û bi ser bikevin bi îradeyekî hevbeş, yekîtiya jin, hevgirtina jin evaya mohra xwe lê de li ser vî esasî ez bawer im ku ev her kes wextê ku di milê xwe de nîqaşê ku di hundirê konferansê de bû û ew xwestekê azadiyê ê ku ji derve dî dengê ku em dibihîzin û felsefeyekî jin ê ku heye tecrübeyekî jin û tecrübeyekî jinê Kurd ê ku şoreşekî heta bi vê asta navnetewî anîn, cîhanî anîn, em bawer in ku îda ew metirsî her ku diçê em dibêjin wê jin bi ser bikeve bi îradeya xwe û ew metirsî wê her ku biçê zeyîf bibe yanî. Belê. Birêz Rojîn Remo em pirsa xwe ya dawî bikin ji xwe konferans piştî du rojan piştî nirxandin û xebatên pir hêja bi encamnameyekê bi dawî bû. Tê de tora jin jiyan azadî jin siberojê dihonin hate ragihandin. Erkên pêşîn ên vê torê dê çi bin? Erkê pêşî ji xwe em weke jin li tevayî cîhanê em rûbirû şiddetekî gelekî weke dibêje van sîstemê baviksalarî ne ku di her milekî de şiddet li ser me tê kirin. Ji bo wê na ji xwe 25 mijdarê li pêşiya me heye û ne tenê li 25 mijdarê wê bisekinê li tevayî weke dibêje cîhanê wê belav bibe ev sonucê ku di hundir wê konferansê de derketin. Li hemberî vê şiddetê em wekî jin çawa destê xwe bidin hevdû? Li hemberî vê sîstema baviksalarî yê ku me got wekî tu vê xweza û mirovahiyê tevayî qetil dike. Li hemberî vêna em ê têkoşîna xwe bilind bikin. Li hemberî vêna em ê serhildanê xwe li her cihekî xurt bikin. Li hemberî vêna em ê meselen wekî jin xebatê xwe yê hevbeş çawa bi hevdû re dewam bikin. Sonucê gelekî weke divê giring û biha bi rastî derketin evaya di demê pêş de ku li her cihekî cîhanê pêwîstî bi vê hate dîtin wekî jinê Kurd ku em bi rastî serkêşiya vê dikin ji bo ku em karibin van serhildana xurt bikin, ji bo ku em karibin tecrîbê ku li welatê me çêbû em bidin van serhildanê tevayî ê jinê ku di cîhanê de û heta dawiyê em weke divê li ku derê jinek ji bo mafê xwe azadiya xwe dixwaze em ê heta dawiyê li pişt dê bin. Li ser vî esasê bi sonucê ku bi rastî jî îda hatina jin hevbeş li cem hev pêwîstiye, xurtkirina serhildana pêwîstiye, li mafê xwe xwedî derketin pêwîstiyekî me yê jiyaniye û ji bo ku ev felsefeya jiyana azad bi ser bikeve me got ev slogana jin jiyan azadî em karibin tenê di slogan de nehêlin, em karibin wê felsefa wê me got li ser rûyê erdê bidin pêkanîn li her cihekî jin xwe birêxistin kirin, xwe parastin, li xwe xwedî derketin û bi esrar mafê xwe weke dibêje xwestin û ber bi azadiyê ve çûn. Sonucê gelek giring hebûn. Belê. Birêz Rojin ji xwe dema me jî qediya. Bi kurtî peyamê we hûn dixwazin bidin tevahî jinan hem jî 25 mijdarê nêz dibê. Hûn dixwazin çi bêjin kerem kin? Ji xwe em ber bi 25 mijdarê diçin. Ev şidetê li ser jin em berê jî dibêjin em şermezar dikin lê belê di tenê şermezarkirin de namînê. Evaya di warê pratîkî de jî li her cihekî ku em ê kolanê her derekî piştî vî konferansî bawerî me tê ji her demê zêdetir wê kolan bi jina were xemlandin, wê kolan bi felsefeya jin jiyan azadî bi vê sloganê li her cihekî wê her kes dest bi têkoşîna xwe bike em bi vê bawer in û em weke bengewaziya xwe bi rastî jî konferans gelek bi hêz derbas bû û me got konferans ji bo hemû jina jî hêzekî cuda ava kir. Ji bo tevahî jina îda wekî jin xebatekî hevbeş derkete ortê. Em bi hêvî ne bo tevahî jinê di cîhanê de îda li vî konferansî, li vê felsefeya azadiya jin, li vê slogana jin jiyan azadî ku tewl û felsefeya wê em çawa karibin di warê jiyanî de pêk bînin û di serî de jî wekî jinê Kurd ji her demê zêdetir pêwîst e ku em xwe rêxistin bikin, xwe perwerde bikin. Ji her demê zêdetir pêwîst e ku em bi mesûliyet nêzîk bibin. Bi rastî jî belkî geleka di ragihandinê de jî bi çavê xwe dît heger ku ji her çar parçeyê Kurdistanê îro jin têne cem hevdu û li ser felsefeya Rêber Apo û her jinekî wextê ku radibû û Rêber Apo ji bo jina tê çi wateyê, pêwîst e ku em wekî jinê Kurd ji her kesî zêdetir li vê felsefeyê xwedî derbikevin, li azadiya xwe xwedî derbikevin, li azadiya Rêber Apo xwedî derbikevin û xwe ji her demê zêdetir berpirsyar bibînin, ji ber ku ev felsefe li ser axa Mezopotamya carekê dî derket. Felsefeya azadiya jiyanê, felsefeya azadiya jin bi felsefeya Rêber Apo û ê ku serkêşiyê wê dikin jinê Kurd in. Em îro bi wî çavê ku em serkêşiya jinê cîhanê dikin. Her çiqa li hemû cî em bêjin rêxistinê jin hene û dengê jin hene û berxwedan jî heye û jinê kedkar ê ku em gelek bejna xwe li ber wa jî ditewînin hene lê ê ku ji bo vê felsefeya jiyana azad herî zêde xwîn daye em jinê Kurd in. Ê ku herî şehîdane ku bi rastî eniha nikarim navê wa bi hejmar bêjim ku di hundirê salonê konferansê de jî me dît. Yanî ji jinê enternasyonal ji xwe ku weke dibêje li wir jî nîqaşekî li ser hebû. Ji jinê meselen em bêjin her cihekî lê belê ê mîna hevala Negiyan, ê mîna mîna mesela em bêjin Jîna Emînî, ê mîna Zeynep Saroxan, ê mîna heval Jiyan ku wêneyê wa bile di hundirê salonê de evayê her kesî bi çavê xwe û ev felsefe ji bo ku li dinyayê bigihîje armancê azadî û serkeftinê. Em bi hêvî ne, bengewaziyê me ji bo tevayî jina heye ku em li vê felsefê hîn xurttir xwedî derbikevin û em hîn xurttir di ber de gavê xwe bavêjin. Ji bo wê ez dibêjim îda bi îradeya jina azad wê civaka azad çêbibe û ji xwe li ser xaka me gav hatine avêtin li tevayî cîhanê jî em bawer in wê were avêtin. Em dibêjin em ji her demê zêdetir nêzîkî azadiyê ne, jin ber bi azadiya xwe ve diçin, jin xwedî hêz in. Îda yekîtiya jinê cîhanê me bi çavê xwe di vî konferansê de dît û em ê bi baweriyekî hîn meztir ji her demê zêdetir em ê têkoşîna xwe bilind bikin û xurt bikin. Belê. Birêz Rojîn Remo, Koordînasyona Kongreya Star li Ewropa ji bajarê Berlîn paytexta Elmanyayê bi me re bû. Gelek spas ji bo nirxandinê we yên hêja. Spas ji bo we û ji bo tevayî temaşevanên. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî heya xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de bin.